A niha jî ji dilê berxwedanê, ji Qendîla berxwedêr nameya hevserokatiya KJK'ê hatiye. Birêz Foza Yûsif wê nameya KJK'ê bixwîne. Bila kerem bike. Şoreşa Kurdistanê, Şoreşa Rojava ya ku di Tîrmeha 2012 de dest pê kir, li hember rejîma Be'sê, li hember DAIŞ û li hemberî Tirkiyeyê û çetê wê bi berxwedanî û qehremaniya bi dehhezara şehîd û dehhezara birîndar, bi pêşengtiya YPG, YPJ û QSD bi ser ket. Em hemû kedkarên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê silav dikin û em dibêjin teqez bi keda we vê van qezencana wê her tim mayînde bimînin. Ev şoreşa ku di Rojhilata Navîn de bû wekî bexçê azadiyê, ev e ya Ji bo ne tenê Rojava her wiha ji bo her çar perçeyê Kurdistanê bûye rûmet û şehnazî ji bo tevayî Kurdan. Mafê gelê Kurd bi awayekî yasayî bê qebûlkirin. Ji bo wê jî em vê konferansê gelekî giran buha dihesibînin û dibînin. Li ser vê bingehê em carekê din di konferansa we de Ji bo tevayî delegeyan û beşdarvanan serkeftinê dixwazin û em dixwazin hûn bizanin ku em her dem û her zeman piştgiriya tekoşîna we û berxwedaniya we dikin.